seçim diyoruz. Bu bir meydan okuma çağrısı. Partiya Demokratîkê gelen HDP li Enqerê civîneka berfireh durist kir. Di vê civînê de hevserokên HDP Pervîn Buldan û Sezai Temellî deklarasyonek pêşkêşî raya giştî kirin û di vê deklarasyonê de banga hilbijardineka giştî ya pêşwat kirin. Piştî ku li ser HDP qayîm hatin pişandin, helbesta HDP jî hate merak kirin. Di vî warî de him çavên layenên HDP û him jî yên raya giştî li ser vê civîna HDP bû. Şaredar, parlamenter û namzedên HDP dîsa nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên demokratîk tevahî li hotela Hilton kombûn. Deklarasyona ku ji 12 xalî pêk hatibû, ji aliyê hevserokên HDP Buldan û Temellî ve hate xwendin. Temellî di xala 12 da banga hilbijardineka pêşwat kir. Ji bo ku gelên Tirkiyê dibin destiya AKP û MHP'ye de rizgar bibin, em dibêjin hilbijardina pêşwex bila were çêkirin. Ev e bangewaziyeke werin meydanê ye. Berî vê civîna HDP di nav gel da bendewariyeke bû. Gelo HDP de ji meclisê vekşe an na. Pirsa din jî ew bû ku HDP ji şaredariyên mayî dê dest berde an na. Di vî warî da jî partiyên siyasî û rêxistinên sivîl nêrînên xwe diyar kirin û wiha vegotin. Partiye Türka kanun vegerin Sîneyê millet. Lebele eger siyaseta Kürt li şaredarî an meclisê vegere bi ez vegerim Sîneyê millet cude tiştekî cude ye. Ew divên ya vek xaze rêyaka nû bide berxwe îro roja veketandina meclisê yan şaredariya nine. Gene siyaset jiboy ve revşahane reyeke şura derbixin. Yani nerin avi belki dixwaze ku ez bêjim siyaseta ku hem ji meclisa giştî û hem jî şaredariyan vekişîne em bêjine biya destxistiyên belki dîrokîne biya biraz di desta bimînin. Bala rêxistinên demokratîk jî li ser vê civînê bû. Serokê Platforma Komeleyên Rojhilat û Başûrê Rojhilat Abdulhakim Daş dema ev civîn da berçav ragihand ku gel di nav bendeweriyeka mezin de ye. Heviyetê nîşandanê tişê ku dijmin bike demekî eger rê Kurda bigire gelek Kurd yani rê ku vekin û tekuşînê xwe daha xurt bikin pizgirêkên HDP mixabin hene gelek HDP ji van pizgirêkê xwe bi awekî berfireh şîrove bike û viyat nave gel de nîqaş bike payî wî biryarê eger bê ev kirinê biryar bê hesabinê. Berî vê civînê di serê gelek kesî da pirsa sereke ew bû ku HDP dê ji parlemenê û şaredarên mayî jî dê ji şaredariyê vekişin an nabû. Di vê civînê da hate diyarkirin ku ji her du aliya jî wê venekişin. Lê daxwazên hilbijardinên pêşwex jî ji aliyên hin HDP'yan ve dahat rexnekirin û wiha digotin. HDP nikare şaredarên ku hatine hilbijardin biparêze. Daxwaza hilbijardina pêşwet gelo çi ye? Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.